Dema ku digotin Rêber Apo xwesteka me bû me digot em vî însanî bînin ev qa fikr û felsefe li nav vê civakê hate belakirin ji ber bi hemû gelê xwe gel pê ve hatin girêdan. Di wir de jî ê yekemîn ku şehîd ketibû hevalê Ezîz Mikewinê min ê Ereb bû. Di wir de ji ber gel pê ve girêdayî bû. Me digot gelo heye em serokatî rêbertî bibînin însanekî çawa ye? Gêqa gelek em biya Nazilê erdê bûn, lê rastî ti kes ne wek serokatî bû. Ji ber gi serokatî hemû gel û mikewin bi hatibûn girêdan. Me digot di çi weteyî, çi riyê de be gi em karibin serokatî bibînin. Di bêranîna 15 tebaxê de di 91ê de bû. Temenê min gelekî biçûçik bû. Ji ber ku me dixwest ku em wînakê bibînin. Di wir de jî heval Sakîne Cansî jî ji zindanê hatibû derxistin. Di wir de çûna 15 tebaxê gel malbatê welatparêz, malbatê şehîda bi hemû kewnê xwe em li tevlî 15 tebaxê dibûn û em diçûn cem Rêbertî. Emrê min 11 salî bû. Ez gelekî biçûçik bûm. Ez karim bêjim belkî biçûktir jî bûm. Dema ku min Rêbertî dît rastiyekê ez dibêjim yanî wek yek ku here merqedekê tewaf bike. Min digot xwesteka min e ku ez bigihêm êdê. Ji ber bi hezara dayik li pêşiya me hebûn derbasî ba Rêbertî dibûn. Dema ku bû ku ez derbasî balê bibim yanî helecanek bi min ket bi rastî çawa rêberekî wek Rêber Apo rêberê mirovatiyê wilo miqabilî min e. Di wir de min sozek wek zaroktiya xwe di dilê xwe da. Min got piştî nerîna Rêber Apo çi kar û xebatê rêxistinê bê ser milê min ez ti carî teqsîr nakim. Heta nuqutek xwîn di canê me de hebe. Wî çaxî dema ku min Rêbertî dî, Rêbertî gotinê wî, gav avêtina wî, şêwazê got sekinî bi rastî yanî ez çi bêjim ez nikarim û qeysî bidim xuyanî kirin. Ez gelekî pêv hatim girêdan. Tiştê belkî ji milê gundê Girsor heta nî Ne'metiyê ez peya meşiya min ji ber ku şehîd hebûn heval Necbîr ji girê pirê şehîd ketibû. Çiqa bavê min got jî seyare li pêşiya min meşiyan min got xwesteka min e ku nerîna ku min Rêbertî dîtiyê ez ê xwe bigihînim konê şehîda. Ez peya derketim û hatim Ne'metiyê çûm girê pirê ji bo bes ez derbasî bin konê şehîd bibim. Ez heft roja li bin konê şehîd. Dema ku Rêbertî ez dîtim dan û standina wî na yanî dan û standinek ez çi qeysî ji te re bêjim me moral jê digirt û wî jî ji gel digirt. Wî jî moralê wî pir bûn ji gel. Ji ber didî ku gel zarokek temenî biçûçik be ku qeysî xwestekayî bû ku bigê nerînê Rêbertî bimîne fikr û felsefayî di serê xwe ke yanî derbasî kobalê bibe. Dema ku Rêbertî hat girtin bi rastî me digot çi? Me digot qey ti kes li dinyayê nemayî. Rast e moralê me bilind bû. Berê jî nerînê me hebûn me digot yek wek Abdullah Ocalan Rêber Apo yanî dijmin lê digere. Yanî belkî bi hezara jî wek wî hatin çêkirin lê fikr û felsefa Rêber Apo gelekî giran bû. Roja ku Rêbertî hat girtin yanî em giş me digot me herin heyanî Yonan em ê we derê ji hevdû bixînin bi rastî. Ne xewn me hebûn, ne şev me hebûn. Mehekê em di girava birçîbûnê diman. Li kur çalakî ba em tevlî çalakiya dibûn. Bi rastî gelekî ser me zehmet û giran bûn. Yanî malbatê ku bi Rêbertî bû, Rêbertî wilo uzema wî qîsî ku ji vî miletî re kir û taybet ji jinê re. Taybet ji jinê re. Ku ne fikr û felsefa Rêbertî ba, belkî ana ez dinyayê jî jiyan nekirama. Ji ber ku me ew dîtibû, min dî ku çi qîse qîmet da jinê, heta bi şoreşa Rojava ser jinê Navê jinê hat avakirin. 15 Şibatê nelet û şermezar dikim ji ber rojek reş e, rojek komplo ye. Ti dewletê navnetewî giş dibihîzin ku îro Rêber Apo hatiye girtin di 20 derbasî 23 sala dibe di neqeba çar dîwara de ti kes dengê xwe nake. Bera qe nebêjin em ji bo Rêbertî dikin. Çi kesê ku derbasî vê axê bûye bi rastî kêm dibêjin dewletê a yekemîn helîfê NATO dewleta Tirk e, ew jî alîkariyê wê Rûsyayê, alîkariyê wê Amerîkayê û wekî din jî hevalbendê wan a kê henin. Naxwazin ku hevdîtin Rêber Apo çêbibe, naxwazin ku çûn û hatina Rêber Apo çêbibe, naxwazin ku heyanî avukat derbasî balê bibin, naxwazin em tiştekî ser bihîzin, em ê 24 saeta li kolana bin, li çalakiya bin, li berxwedana bin heta ku em rêberê xwe di nav xwe de azad bikin. Navê me ez Reşîdê Gulo me, bavê Şehîd Sebrî. Serok Apo me 96a hema dawiya 96a ma mewdî. Welatê warta ku em herin cem hevdû ne ji bo ku em serok bibînin yan jî em alîkariya hev bikin. Em millet em herin. Wek yanî wextê serok diçîn dû mero dibê werin bi hewara min yanî em çi bikin? Em çi çêkin, em çilo bikin, alî mikin? Bi min tenê çênabe. Yanî hûn berdayîne ez girtî me. Hûn xwedî zarok in ê min tiştî min tune. Yanî hûn bêtir kar bikin. Hûn karibin cîkî çêkin, cê me çêkin, xebata we jêr divê. Çiqa hûn karin xebatê bikin, weka hûn zû karin, wek karkî mero karin mehkê bêro karkê mero du roja xilas kin. Yanî karkî wilo gerek em bikin. Serok zêde li ser yekitiyê diştexilî. Serok berê berê hinek cem me jî Hevalê gerîla diketin wilo. Yanî çilo tu bawer bike çilo dîwar sabit bi ew xordana wilo sabit. Tev silahê xwe. Yanî wextê serok diştexilî derziyê li erdê keta dengê wê derziyê dihat min. Însankî ne normal bû, însankî ne adî bû. Yanî ew tiştê dilê te di çi dilê te de hebû ew digot. Ev di van acê maye ev çilo. Ev çilo zane? Yani tişê ez ê bêjim wî nav digo. Yani bi rastî jî sankî ê wilo hîn me nedîtin. Yani me me digon pir welatparêz in. Bes ê go ew nedîtibe ne go go ê ew dîtibe. Ozamak bû yani bi rastî. Te dîm qala ozama hat kun qala nizakê û nizakê. Yani ji tinebûnê tu zanî yani bi milyara bi milyonan insan çêkirin. Dengê xwe bir dinyayê gişî. Dengê xwe bir dinyayê gişî. Ji hebûna wî yanî. Ji qeweta wî. Bi rastî jî herê rast e şehîd û serok digot netirsin digot şehîd. Rêberê we ne dizane gelkî guh nedin min digot şehîd am nerin. Ê we çê dikin we ser niga min jî dihêlê şehîd in. Zêde seroktî ser yekitiyê diştexilî. Hema em bi yek bin. Em bi yek bin wê çaxê ha. 96 em bi yek bin em başûr Xwedê Teala we hedayet bike em bibin yek em êlana Botan û Badînan bikin. Yanî wilo bi xurtayî. Wê çaxê qala wilo dikir. Em gerek tev dijmin nebin. Dijmin dijmin yanî. Tu çiqas dijmin re bike dijmin xerab e. Dijmin na dostê me re. Yani dijmin wê xwe bi te meşîn û tarîxê me Kurda wilo ne. Xwe bi me meşandî dawî jî em tune kirine. Gerek em mero dijmina amin nebe. Mero li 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 xwe binere. Dijmin yanî tiştê bêje ev rêya rast ev e wekî der tê rast ere. Dirî wî rêyê ner. Dijmin rêya rast pêş te nake. İlle rêya çewt, rêya xerab, rêya stirî pêş te ke. Kemînê hêj te deyne. Hema tê wekî wî xalîfî wî herê wê pêşa te baş be. Wê wilo divê hûn wilo bikin. Karê me ev be. Hema hûn ji gelkî nizam hûn gotinê min gelkî zû zû fêm nakin. Heta hûn tiştin tên ez dibînim ez çareser dikim hûn nê pê dest. Tiştin tên tên yanî damara Kurda gozwîna digirîm ez wafet gerînim hûn xwe Vê taliyê di nivîsandinê min de hûn pê dest. Zêde zêde qala li ser şehîda diştexilî. Yanî şehîd heyf ji bo vî miletî xwîna xwe dirijînin. Her şehîdik dikeve belkî ez wek we wilo miqabilî dijmin esrê xwe narişînim. Hema kezebê min dişewitin yanî. Hevalê min in. Em hevdûr me kar kirî, me hevdûr xwarin xwariye. Wextê yek dirê Parçak ji rihê me got re. Yani yani yek hevalkî min dire yani wek got parçak ji min dire. A. Îca gerek em em gerek li vê miqate bin. Her xortik ji aîlakê dayikê wa dizibin, kulê wa dikişînin. Yani heyf dayikê va qumîtana Mero qîmetê wa jî bigire, qîmetê dayikê şehîda pir bigire. Yanî em malê wa ji me re quble ne yanî. Wek Quranê ne. Day malê şehîda evana tu bawer bike dayikê qumîtanan ew dayik jî qumîtan in. Ew dayikê go go zarokê wa şehîd kevin dilîlîn in. Bi rastî jî mero devê mero nagere wê komple mero bêje. Yanî di dinyayê de weko serok jî dibêje yanî Xwedê jî li mero bê xezebê belkî qulikê cîkî wilo ji mero bihêle. Hema ew komplo wek dinya giş li yekî bê hevdû mero teslîmî en dijminê xwe barbar bike. Yanî qey rehmik di dilê dinyayê çê nebû ma. Tu miletkî sax ê ku agir berdin xwe ê ku xwe dişewitîne ev xortê delal ji bo wê komplê ji bo serok teslîmî Tirka bikin agir berda bedena xwe. Bi rastî min gelek wa xorta nas dikir. Hema di dinyayê tiştê wilo çênebûye. Belkî Roma xwestin nasnamakê bidin serok. Bala xwe bide yanî dinya dinya. Dinya ecêb e yanî dinya wulqa ew ê dibê mafê mirova, hiqûq heqê insana yanî her dinya meselen çûyê cêkî wilo cê demokratiyê mafik danê, hiqûq danê, karkê xwe yê siyasî bike. Serok jî ji bo insana bû. Hema ay serok nedanê. Ji ber ku dijminê me Dijminkî barbar e. Dijminkî xedar e. Ji bo vê komplê bi rastî jî çi ber û bê ji şermezarkirin têrê nake. Hema a baş heta ji mirov bê mirov gotinê xwe diemel xe. Kar bike. Gotinê mirov rast be. Ji xwe em yanî em dijmin jî şermezar dikin bi rastî ku vî sal 20 sal 22 sal Serok Apo nav çar dîwara de ye. Yanî em dinyayê giştî jî ev ê ku em bê mafê mirova heq û hiqûqê insana yanî wextê hûn heq û hiqûqê insana heywana hûn diparêzin ma heq û hiqûqê Kurda jî tune eceb. Heq û hiqûqê Serok Apo jî tune. Ew jok însankî di dinyayê jiya bike. Yanî gerek ev CPT, gerek mafê mirova, gerek însan demokrat dinyayê de li ser bisekinin. Tu zanê hinek ji wa hevala çûn rehmetê rehma Xwedê li wa be. 96 bû hema be dawiya wê. Hevalê Evdimecîd rehma Xwedê lê bişê çû rehmetê. Hevalê Mecêd got hevalê Eliyê Reş bû. Hevalê me yê got me re ana wa xuyanê ew bûn. 96 em çûn cem serok. Pir kêfa serok hat tu bawer bike yanî hema serok kêfa îd hat ji me diştaxilî serok insankî henek jî dikirin henekçî bû. Tê bîra min derkê Xwarin ber me danîn, xwarina wa tirşka wa nok bû nok. Îca serok ket ber me dû kevçî xistî xistî xistî. Min got serokê te tişt ber tê nehişt. Got bixwin got keda şehîd ay xelat nabe. Tu zanî muqabilî me rûnişt ser tawlê û xwar. Yanî li me jî dinerî û derdorî me jî dinerî digot bixwin. Yanî însankî erê wilo dixwar lê hema li wê sahî gişî dinerî. Bê çawa Em dixwin ça digo fedî nekin. Ev keda we yê xwarina we yê. Xwarina şehîdê we yê. E, min e. E, îca serok insankî dilbirehm bû. Yani hinka hat got serok bikuje dihatin ku bikujin. Ew cem xwe dêştê navê wa digo û dikirin gerîla diçûn şehîd diketin ew ê ku hatin wî bikujin. Serok wilo bû. Ê ême em yekî dost bikî bixeyidînin. Em bikin bikin dijminê xwe. Yani Ehmed navê tevgerî diyar e. 95 bû 96 bû wilo em bi naseba sersala partî bû. Em çûn cem serokatiyê. Em rastî Wextê ez nêzîkatiya min ji PKK'ê re çêbû, wek herekakî rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ez nêzîk bûm. Wek ey însanêk nêzîkî herekekê dibe ji bo azadiya miletê xwe. Lê belê bi rastî yanî bê mubalaxe piştî ku ez çûm cem Rêber Apo saha serokatiyê wextê min ew dît wilo û ew şexsiya wî wilo gelekî bandorek gelekî giran li min kir yanî wek şexsiya rêbertî, qiyade. Yanî çilo însanê ku pê rûdinişt wilo tesîrekî fîdekariyê bi însan re dixuliqand. Meselen te karîbû rokê meselen te ziyareta malekê du mala te bikira wek karekî meselen piştî mero wî dibînê. Yanî ew tesîra ruhê fîdakariyê bi însan re xuliqand. Yanî xuliqand û di yanî bi bi xurtayî jî kê em em bi vî şiklê han em nêzîk bûn yanî. Ew şexsîkî gelekî gelekî yanî wek min got tesîra wî hebû û û ew ruhê fîdakariyê gilce me xuliqand hişt gi Bedela ku me rojê du saeta saetkê du saeta sê saeta kar dikir pişt re me bi şeklekî mezin yanî ez ji te re bi rastî bêjim yanî roja ku em li malê rûniştana bê kar tevî ji xwe me karê ceb hat kir ku roja ku em li mala xwe rûniştana wek me xiyanet dikir yanî ew çima ew jî Tesîra Rêber Apo li me hat kirin. Herî gi tesîra wî li me hat kirin jî kê ew yanî axaftinê serok pirrê wê ser girêdanê milet û nizîkatiyê milet. Yanî digo şerê me şerê gelêrî, şerê şe'bî ye yanî. Yanî gerekî miletê Kurd tev li vê herekê. Ev hereket a we ye. Yani a milletê. Ser vî esasê hanê ne a meselê partîkê ya a rêxistinekê li halê xwe yê eva ya ev şerîhan ê milletê Kurdistanê gişî. Got yanî gerekî em wek milletê Kurd em bi giştî nêzîk bibin. Yanî heta me bi xwe pirsek me jê kir, min got serokê me hana milletê me gelek jê Serên dû nêzîk nabin, tim wilo dûrî herekênê, got wê nêzîk bibin, wê nêzîk bibin. Wextê ku em bikin û em karê xwe bikin, bi dirustî em karê xwe bikin, wê milet jî kê wê nêzîkî me bibe û wê karê xwe berdewam bike yanî. Ew wextê ku hat cem me yanî bi rastî em hevala got ka Wa serok wê bê em li dekevin pêşiya pêşwaziya wî yanî bê silavê em hûn ê lê bikin. Em yek bi yek em derbas bûn me silav lê kir yanî ew şexsiya wî wek min got şexsîkî wilo bi heybet bû. Şexsîkî mero nas dikir ki şexsîkî qaide yanî xercê qiyadê bike yanî. Ew gotinê wî jî bi rastî wek me got gotinî gelekî gelekî bi tesîr bûn li me yanî ê ê gir hazir giş gotinî diketin mejiyê mero de yanî diketin însanî wek bê dihişt ge em girêdanê mero xurt bibin gotinî wî dihişt ge ew Nêzîkatiyê me xurt bibin. Tesewer ya wextê piştî ku me ew dît hinkî ew gotinî wî hinkî tesîr li me kirin. Em hatin malê yanî me karê cebha wek min got me kir me digot Meselen ana ez derim nav malbata ez dibêjim meselen layê te çima dernakeve. Gerekî ez ji xwe re bêjim çima layê min dernakeve. Layê min divê derkeve tevli wan bibe heta ku ez karibim ji xelkê re jî bêjim bera layê we tevlê bibe. Yanî hişt ku ev tiştana li cem me çêbibin yanî. Em tev dizanin ev komplo ji bo li hemberî miletê Kurd gişî hat çêkirin yanî. Di kesayeta Rêber Apo de. Yanî xwestin miletê Kurd bi Xastan Tevgera Azadiyê bi rêveberiya PKK xwestin ku lawaz bikin û xwestin ku tune bikin di kesetiya Rêber Apo de. Bi vî şiklê hanê ev komplo hat çêkirin. Lê belê Serok Apo bi girtina xwe de û di hundirê zindana de ew zindan kirin wek akademîkê ji miletê Kurd re û berdewam kirin yanî. Heta niha jî berdewam dikin heta giha Rojava.